Em dibînin di destpêka dîroka mirovahiyê de amûrên ku ji madenan çêbûne tenê ji bo pêdiviyên mirovan bûn. Ev amûr di nav jiyana rojane de, di nav şer û cengê mirovan de hatine bikaranîn. Ev kanza û madenên xwezayî bi demê re di qonexeke hunerî re derbas bûne. Ango mirovan li gorî pêdiviyên xwe teşe û şikil dane van madenan. Ji bo amûrên cotkirinê şiklên cuda, ji bo amûrên şer û cengan şiklên cudatir dane van madenan. Di madenên ku ji bo xem û neqişandinê de têne bikaranîn jî hunereke ciyawaz derdikeve holê. Helbet bi demê re sedemên estêtîk û ekonomîk jî bandora xwe li ser hunera xem û xiştan kiriye. Gustil, guhar, gerdenî, kember, şamdan û her wekê din xiştên sereke yên mirovahiyê ne ku di pêvajoya dîrokî de ji gelek merheleyan bihûrîne. Taybetmendiyeke vegotinê ya çanda xişran jî heye. Xişir ji bo mirov û civakan, ji bo bergeh û cîhanbîniya mirovan, ji bo awayê fikr û ramanê mirovan bûne remz û sembolên pîroz. Ev xişir û zînetên ku mirov bikartînin li ser bingeheke watedar hatine hilberandin. Ne tenê ji bo xemilandinê, lê ji bo gelek tiştan bûne hêmayên giring ên temsîliyetê. Di gelek dîn û baweriyan de, di gelek çand û kevneşopiyan de, xişir li gorî hin armancan hatine amadekirin. Xişir û zînetên ku li gorî qaîdeyên dînî û kevneşopî tên bikaranîn di nav civakê de pîroz tên qebûlkirin. Bi demê re hunera xişrê da beş bûye. Gelek beşên vê hunerê peyda bûne. Li gorî madenan, li gorî cih û deverên bikaranînê wan, li gorî hostetî û neqş û nîgarên wan, cûreyên vê hunerê derketine holê. Têlkarî jî beşeke vê hunerê ye. Ji ber ku bi şêweya sazkirin û neqişandina têlan çê dibe, jê re têlkarî tê gotin. Têlkarî hunerekî qedîm e. Ev huner sebr û zanebûnekê dixwaze. Ev hunera ku ji têlên zîv, zêr, sifir û her wekê din çê dibe, kedeke pir mezin û lêhûrbûneke kûr dixwaze. Lî cîhanê wekî filîgre tê zanîn. Dîroka wê bi awayekî teqez nayê zanîn. Lêbelê hunera têlkariyê li ser axa Mezopotamyayê wekî hunera destan a herî kem tê zanîn. Şopên vê hunerê diçe digêje 3000 sal berê zayînê û numûneyên wê yên ewil li Mezopotamyayê hatine dîtin. Dema mirov dibêje Mezopotamya Kurdistan, dema ku mirov dibêje Kurdistan, Mezopotamya tê bîra mirov. Kurdistan wekî ku di gelek huneran de dixuye, navenda peydabûna têlkariyê ye jî. Dema ku midya tê gotin, hunera têlkariyê, dema ku têlkarî tê gotin, gelê Sûriyan tê bîra mirov. Têlkarî ji bo navçeya Midyatê û Sûriyanan bûye nasnameyeke ji zîv û zêr. Lê ji bilî Midyatê, li Amed, Sêrt, Êlih, Riha û Şirnexê jî em rastî hunera têlkariyê tên. Ev hunera qedîm li ser axa Kurdistanê li hemû cîhanê belav bûye. Dê jî em behsa hûrbiliyên vê hunerê bikin. Pêşî em berê xwe bidin çêkirina têlkariyê. Hosteyên têlkariyê di serî de zîvê xam li ser agirê di kovikên pota de dihelînin. Qaliban germ dikin û piştre madenê zîvê berdidin qaliban. Madenê zîv piştî ku hate helandin û di qaliban de teşe girt, têl tên çêkirin. Kişandina têlê pir wext digire û kedê dixwaze. Ew zîvê ku hatiye helandin di nava qesnaxan re bi sedan car derbas dibe. Her carekî ku di nav qesnax re derbas dibe, pêlekî ziravtir dibe. Her ku têl zirav dibe, dirêj dibe. Dûre ji hedeyê derbas dikin. Têl zirav dibe û li ber çavan hûr dibe. Piştî ku têl hate kişandin, têlê li gorî gerdenî, guhar, xizêm û gustîlan bi teşe dikin. Pêşiyê çarçoveya tiştan çê dibe. Têlê çarçoveyan hîn stûrtir e. Hundirê çarçoveyan tije dikin. Dûre boraks û toza zîvan pêwer dikin û lehîm dikin. Mînak ji bo çêkirina guharekê an ji gerdeniyekê bi sedan qurb û parçeyên têlan yek bi yek bi heve têne lehîm kirin. Ji ber vê yekê jî di vê hoste pîvana germbûna agir baş kontrol bike. Gel ku agir zêde be, dibe ku zîv bihele. Gel ku agir hindik be, lehîm baş çê nabe. Ji ber vê yekê jî zêde baldariye dixwaze. Her motifeke berheman zîvîn
wateyekê wê heye. Me birek dikin û ji bo spîkirinê û biriqandinê di nav asîtê re derbas dikin. Êdî ji bo bikaranînê amade ne. Ji bo ku van berheman çê bikin, amûrên berdestan yên wekî çift, pense, nikil, maşik, meqes, gundor, birek, mengene, çakûç, têlkêş û her wekê din têne bikaranîn. Ji ber pêşkê Suryanan ên di vê karî de ji hosteyên Suryan re dibêjin sêrbazê zîv û qumaşan. Hosteyên hunera têlkariyê ji bo têlkariyê wiha dibêjin. Têlkarî xweşikbûna xeyalan a bi keda destanê ku vediguheze hunerê. Ji bo zewqa çavan, bi hostetiya destan, têlên zîvên bi rih dike û dixemilîne. Belê temaşevan nêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, bibin abone û parve bikin.